Kura me ji vî çemî tune. Tu herî Stenbolê ji tu herî Kûdirê jî em ne ku em şikiyat dikin, em ber hizûrê û ber ewê û cîranê me hene û û rehetsiz bin wellahî şevê misafirê me hatine ji bîhna ku deriyê hewşê salonê vekiriye çûye çûye mitfaqê bîhn. Ê ma nav ne edalet e ya belediyê ya su dewlet işlet müdürî ye. Guharî. Bilê wellahî ev der kirine heramê hermî û ti tijî çê nekirin sibê û êvarî têne vir heqê vê dirê ji organîzê gerek ev vê avê bernedin. Ev duzmîş kirin hundirûyê çem bataq duzmîş kirin û av berdana. Hîna qelezyonê ya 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 Mêrdînê tê ser ya Senayê tê ser ya organîzê tê ser ya sîsesonê tê ser. Hîna wella gerek Xwedê heye ma qey mirov bipeyvî qebhet e. Ne qebhet e û îşkî ji miletê xwe re bikin dogrû durist de ew jî sibê yar hûn ser vî miletî dişixulin. Qey qebhet e mirov miracaeta xwe bike. De bila serê min jî kin. Ev sorina vê mihelê giya heta herî serî bila bên vê avê biçikên welahî ti halê me ji ber tune. Pirî tev vekirî ne. Ev sêlek ya ser va riya ne yek bikeviyê de heta em derxin wela ew ê bikeviyê de jî pê bimirî. Qey bo Xwedê ye he ma mirov çikî he? Ya nesaxiye û pîs e û sebîkê wiha bikevine avê de ka binê heta ez bikevime ez wa sebîka derxim ez ê jî pê bimirim. Bila çarekî bikin weka camêre weka insana îtkîlî kî ye bila vê avê qut kin. Amaca me ev e, zêde tişkî dî dawa me nîne. 15 royê ji bîna qelezyonê pêvtir jê nayê. Artı ev çem derid orta sûkêr jî derbaz dibe. Yanî ka yetkilî kî yî, beledî yî, devlet su işlerî yî. Bir an önce gerek vê bînê ser me qut bikin. Yanî ji ber bînê em nikarin derkevin ji derve. Em nikarin şibakê xwe vekin. Ne zarokê me karin derkevin ji derve. Şîkayeta me ji alî vî çemî de pir mezin e. Dawa me ev çem bir an önce çê bibe û vê ava qut bikin. Bîna çemê yanî bîna atixa a febrîkayê, bîna a genim dişon yanî ne ne logal tenê yê. Ji organîze tê û arti ser gundar tê. Gund jî hakeze pîslika xwe bera ser didin. Ew jî tên vê derka. Mayê yanî ji ber salxa însana jî ji a zaroka ji ana em mezin em zanin em xwe jê distrînin. Bes aniha ev zarokaya evaya evaya nizanibe çiqasî pîs e çiqasî baş e. Wê here têkeve sibe dizbe evaya ez te bêjim gelek nexweşî jê derdikeve. Ji bêhna wê bê ji bêhna wê tenê bîle însan çik ana li aliyê batiyê tu vê nakarî wilo vekirî bihêlî. Çunkî însanê wan giştik bilgîlînê nahêlin ku ev çikaya wilo mezin bihêlî. Ê me însanê me Em çiqasî qal dikin em diwên law ne beş ne baş e ji serê xwe rakin wela ev çemaya sibe disibê wê zarokê we zêde ji ber bêşê yê kes ji me guhdar nake. Ana ev çemaya wilo derbas dibe sibe ana wek min got zarokek têkeve nav ew qilêra wê giştik wî bigirê ji ber çi ji ber ku ev zarokana yanî em giştik em ji xwe re em ji xwe re dibêjin em ne ji bo wekî di dibêjin em giş bi xwe xwe ne ana hevalê me zarokê me sibe disibe têkevêne Kes nikare wan derxîne. Wî wilo mezin jî kirine ana wek xalo gana yek zarokek têkeve heya xwe bavêje wê ew jî tê dibîne. Îca tew havînî ê min mala min ne li ber çemê li wî alî mehelê ez li wî alî mehelê deriyê xwe û şibakê xwe kişî digirim em nikarin ji bêhnê wê. Em nikarin ji ber bêhna wê ne xweşkayî derkevin ji derve ne qetik yanî kanî kî yetkîlî kî wê van vî çemî binere Bere artık ji me re çözümkê bibînê vêna derxînê yanî bes em nema karin aye debar bikin. Me got dora wê lê kirin me got qey wê çê bike tew yek carî carî avê avayê giştik tê disekinandî yek carî carî derbas nabe. Duh ez di vir re derbas bûm min nekir nema karîbû di vir re derbas bima me ji ber bêhna wê ji ber tişka wê görîntiya wê jî nexweş ka ev ev görîntiya görîntîk pirî xweş ma. Êma belediya me yanî Vayî te dîwarê wê lê kir me got qey pêşî ji me re gotin wê ser wê bê lê kirin ji ber bêhna wê êma me dî got ev Bu qas koprî jî xistin vê derê ew jî îmkansız kir ji berê xerabtir kirin. Yani ez ji vê belediyê ji vê derê dibêjim yani çarekê ji me re û ji vê nare bibînin. Hege hûn ê avê tê derbas bikin bes ev jî dibe mesela avek temîz jî bera bin bin wê din û bi ava temîz wê temîz bikin hek çilo bikin bera evkî destê xwe zû bigirin. Yanî ji vê saetê bê ve em nema karin bisekinin. Miletê me di bin vê bêhnê de em nema karin deriyê xwe û şibakê xwe bigirin ji vir. Berataw em giş ketewî bûn zarokê me giş nexweş in û giş bîn û beraten û hatin cê warê me giş xera kirin û hewşê me giş neqeb kirin û çûn henekê xwe me kirin û dej me ber. Wele belediyê wer kir û êk çem çêkirin wer kir. Wele bine darê me ha hat bine darê me bexçak dar bû giş rakirin û birin û û gomê çêkirin û henekê xwe me kirin û çênekirin û çûn.